Gelek care demê arîşeyek bo kesekê, taybet jinek yan kiçekê çêd bît û ew hez ket biçît bi zavê biketin daxwaza mafê xwe biket beramber yasayê û eger wê belgenameyên yasayî nebin, erê çi asteng têne di rêka wê de û ew çaw şêt wan astenga çareser biket bi hebûna bi nebûna belgenameyên yasayî. Ev rike mêvanekê digel min de, Doktor Îsmaîl Bamernî, mamostayê zankoye herwesa rawêjkarê xêzanî ye. Ez û ew pêk ve dê ser hindê axivîn. Eger kesekê belgenameyet yasayî nebin wekî nasname, wekî belgenameya ji dayikbûnê, wekî girêbesta hevjîniyê û hez biket mafet xwe bixwazî dê çi asteng hene di rêka wî de û em dê çawa çareseriya peyda kein. Bes berî ez dest pê bikem dê bêjim ev podkaste beşek e ji projeyê bi navê Parastina Giştî ku tête bi cih îna ji layê her du rêkxirawên kêr ya navdewletî li Iraqê herwesa Lutz Flower ku bi piştevaniya darayî ya Yeketiya Ewropî ye. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Tê başî rewşa te? Elhamdulillah destê te xweş bin. Tu hêjayî. Karekê gelekî ciwan e. Destxweşiyê rastî li hewa dikem ev babetê hewa ne ew e xwe li kiriye xudan bi heqîqeten. Çunku di babetê tosa de me yanî arîşeyê diheyn û Kêşe roj bi rojê meztir lê têtin heke neyête çareserkirin. Lewra destxweşiyê li hewa dikem, destxweşiyê li rêkxirawa kêr dikem, Los Flower dikem ku xwe li vî babetî kiriye xudan. Yanî belko bi şêweke professional çareseriya vî babetê haniye kiriye. Û min wekî dîvçûna min û ihtimale min gelek cara kar jî kir gel wana kirî. Yanî belko berdewam in gel kêsê heta ew kesê tenê gehne belgenamê xwe û bişên mafê xwe bi dest xwe ve bînin. Tu gelek bi xêr hatî bi war. Heqîqeten destxweşiyê li wan dikim. Tu gelek bi xêr hatî. Em ji vê dest pê bikin, cêwaziya kesekê ku belgenameyet yasayî hebin û yekê ku belgenameyet yasayî nebin û her du hezker mafet xwe bixwazin yan yên tûşî tundûtîjiyekê bûyn wê li çareseriyekê digerin. Temam bi zanî ey xatîn mewzûê belgenameyê ku mirovî hebîtin ew heqekê mafê mirovî yê taybet e lazim e mirovî hebîtin. Û ji ber hindê kesekê maf nîne ey maf yanî mafê henê li mirovî qedexe ketin an men'e ketin. Belku hindek cara yanî ew yê bûye erkeke li ser milê deyk û bava heker hat û biçîka, kiçê, kurî, jinê belgename nebin lazim e ew rabîtin bo çêketin çunku ew mafê wî ye. Gelek tişt yanî digirêdayne bi hebûna belgenama. Belgename belkey dê nasname te ya duristahî diyar ketin. Belku belgename bît egerê hindê enehu ew xêzana tu lê Peyda bûy, tu lê rad bî, tu navê wê xêzanê rakî. Lewra heke em berî xwe bidayne qanûna bîtaqa wetanî ya muwehed ke ke ya yanî tête cibecêkar kirin li Herêma Kurdistanê li hemî Iraqê de jî behsê evî babetî bi şêweyekî gelekî berfireh kiriye. Yanî çawa enew kanê boçî ya giring e ev nasname bêne çêkirin. Boçî ya giring e mirovî belgename her gav di berîka mirovî de bin. Boçî ya giring e Her pêngaveke tu tavijî enî bigire ji roja enî eqid zewacê ji roja yanî wextê mirov bîte deyk û bab û piştî hingê jî roja ev eyalên her çite medresê û heta di mirinê de jî mefrûz e ev belgenamê tenê hemî mewcûd bin û li ber destê wana bin çunku ekîd gelek tişt kar û maf yê van belgename ve girêdayî ne. Heger ew belgenamê tenê peyda nebin Tu nînî hema. Bîte egerekê gelekê mezin ku ew bi zehmet bigehîte mafê xwe. Bel ne ne gelek cara berze bît mafê wî. Yanî gelek car fe hebûna belgenama şêwe yanî tiştekî gelekî giring e. Hebûna belgenama belkê yanî bîte egerê hindî tu bişî biçî rastewxwe beramberî her dezgahekê hikûmî bît neyê hikûmî bîtin bêje ev e ez filan kes im, ev e mafê min e. Ew ne şêtin beramberî te xilas yanî te îthbat wicûda xwe kir. Te îthbat yanî şexsiyeta xwe kir. Fela heke em berî xwe bideynê yanî ev babetê henî heke bi şêweyekê professional bi şêweyekê yanî yê praktîkî bête çareserkirin her kesek xwedanê xwe belgenamê xwe bîtin dê ekîd mafê wî parastî bin. Belê doktor. Astengê wan kesa çi ne evê di belgenamet yasayî nebin? Bi rastî mewzûê yanî astengê wan e ekîd wextê nebîtin lazime pêngava serekî pavîjtin biçîtin enehu daxwaza hindê biketin belgename bo bihêtin. Bi xwe çêketin. Bi çêketin. Ve nebûna belgenama belkî 3-4 egerek hebin. Ihtimala heye esasen çi nekiribin. Ihtimala heye berze bûy û ihtimala heye jî yê jê men'e kirî û ihtimala heye jî bi te'da jê wergirbîtin. Yanî ev hemî ew rêkin ku kesek xwedanê be wî belgenamê neşêtin belgenama xwe bi dirustahî bi kar bîntin. Heke em berî xwe bideyînê yanî heta yasa sizayî ya Iraqî ev babete henê bi şêweyekê berfirehê çareser kiriye. Yanî heker hat û êkî nebîtin an heker hat û êkî teedal êkî biketin meselên jêwer bigirîtin, xirab ketin, nedetevê, hiciz biketin yê welê kirî bûyî bûye tawan. Fe ew kesê henê ev ê enî belgename nebîtin, enî pêngava serekî lazim e muhawelê biketin û biçîtin ew ê henê çareser biketin. Veberî her tiştek. Em dê feradiyekê danîn. Feradiye çi ye? Yanî eqdê zewacê çêkirî, yanî ya şî pê ku du kirî efan bê eqdê zewacê eqd nîne. Girêbesta hevjîniyê nîne. Girêbesta hevjîniyê nîne ji derveyî mehkemê zewaca xwe kirî. Û hebûn me dîtîn ji ev rewşê. Yê teyîn û gelekî teyîn jî û gelek egerê teyîn bine bîte eger ku zewaca ku Girêbestê çêneketin. Belku hindek cara belku hindek cara zewaca êkê ye. Belku hindek cara zewaca duê ye. Jina duê dê înîtin, hes naketin belgename hebîtin. Dê bi dizî veket vê şûnê. Dê bi dizî veketin. Nebûna belgenama li vêrê yanî dê bîte eger hind mafê wana dê gelek berze bîtin. Esasen di yasayê de zewac îtîraf pê nayête kirin heke li mehkemê çênebîtin. Li ber hindê wextê ew girêbesta hene ya zewacê. Wextê çîte mehkemê dişnîka mehkeme jê teleb ketin were da tesdîqa vê zewacê bikeyn. Mica dişnîka jin muhtacê hindê bîte biçîte li wan şahida bigeriyête. Dîda van hebin. Dîda sihet xweş e yanî ka kengî hatiye çêkirin. Baş e heger haletek çêbû feredîyen zewaca xwe kir û zelamê înkar kir. Tu ne hevjîna min î. Tu ne hevjîna min î. An ev zarokê te hey neyêt min in. Ya jî zewacek peyda bû ji dervey mehkemê de û ev haletê yê hej ne ewe nîne. Li dervey mehkemê zewac peyda bû û nehatiye te yanî tomarkirin ku filana rojê zewaca xwe kirî. Belkî zewaceka bi veşartî ve hatiye kirin, jin bû xwedan zarû û zewacî û zelamî înkar kir. Hel? Zanî dê çenda bi zehmet bîtin heta em bên careka dî. Bêjin ev zalame hevjînê vê ye û ev kure wan ev keçe eyalê wana ye. Li ber hindê hindî tu bijî ya giring e ev belgename bêne çêkirin. Li ber hindê madê dehêl yasa barê kesayetî ya kiriye tawan heger tu zewacê li dadgehê tomar nekey. Tawan e. Wê heke zewaca ewlîka bîtin, tawana wê belkî ya sivik bîtin. Jixwe heke zewaca duwê bîtin û zalam hevjîneka dî bîtin, hema bes hema sizayê wê dê çiye sijnê ve û dê sijnê ve bî. Yani dê bîye xwe de êke kesekî zîndan kirî. Û zarokêt wê sibahî neşên çine qutabxanê? Neşê biçine qutabxanê, heta tu ca rêkê teyne yê yasayî. Ekîd dê çîtin dê tesdîqa hucet zewaca xwe ketin. Yanî meselen her du çûne beramberî dadwerî gotî cenabê dadwerî ev em ê hatîn da tu bo me enî baweriyê bideye me û tu belgenama hevjînê bideye me. Dê ya dadwer hindek îcraatê mueyen gel ketin û dê detê. Bes ev dê qurtal bin ji sizay her qurtal nabin. Yani tesewurê bike. Yani dê tij dê bite dê bite dê bite em naçîn çareser kin. Dê bite kerem ke dê bite kerem ke ev min hucet zewac date. Bes di herê ne uqube kirin. Sizayê hindê ku hewe. Ji derveyî mehkemê erêdê û te belgename bi xwe çênekirîne. Wextê em bêjin belgename belgekename bîte egerê hindê îstîqrara mujtemeyê ye. Heta tu şê bigirî deyî babetekê yanî ê minahiya civakî ve. Keseke belgename bîtin nebîtin tawanê biketin dê çawa şêyî îthbat key. Çêdibî zalamek Tundûtîjiya gel hevjîna xwe biket bes ku girêbesteke hevjîniyê nîne bi ji dest 40 te bikim mafê heye ez bikim çunkî te çi ciha çi çare nînin tu neşî daxwaza mafê xwe bike. Ev jî sualeka an pirsiyareka geleka geleka girîng e. Yani belkî em şêm şêwekî enî pirsiyarê bikin enî ez ê muteekid im eva tezirate de hejî. Zelameke û jineke hevjîniya pêkînay bes ewana belgename nînin. Erê tund û tîjî di vêrê de ya ciyawaz e digel haletekî dî ji nûmêra belgename hebin e geleka ciyawaz e. Jin şêt çîte beramber yasa. Şêt in bes geleka ciyawaz e. Ewelen yanî lazim e min di cara serahet biavîn. Belê kerem ke. Belku corê tund û tîjiyê yê ciyawaz e di vêrê de. Û belku yanî hecm yan jî em mesen bêjîn yanî qursiya û tundûtîjiya wê ya ya qurstir bîtin derheqê ev jinê de derheqê evan zaroya de. Û. Û hebûyne nimûne te yê dîtîn ma ne? Bi tekîd me yê dîtîn û mewcûd in jî heke tu keberî xwe bideyî gelek biraderê me yê parêzer, dadwer evan yanî dawa birêve diben. Yanî zalan me diêtin belgenama hevjîna xwe ya berzekirî. Zalan me diêtin esasen belgenama hevjîniyê digel nîne. Dê bêtin jinik muhtacî musteheqî nefeqeyê di zewacê de. Bele. Weyan wenî ne? Bele, ça? Lazim e zelam yanî bi mezê xîtin parekê mueyen bo jinê. Bele. Baş e heger hat û eqdê zewacê hate girêdan bê belgename û zelamî parê jinê nedayê, mehrê jinê nedayê. Û hema jêk vebûn. Û jêk vebûn. Erê. Hel? Dê çi ke? Hel aha eve ye. Eve ye lazim e tu şinîka bi çî bo min wan edîlê thubûtî bigeriyê heta em îthbat bikin ku eve jin û mêr in. Edîlê thubûtî bigeriyên ku eve mehra wê hinde hebûye. Edîlê thubûtî bigeriyên kanê eve nefeqe dayê an nedayê. Baş e heger hat û bûne hev dijît êk û du beramberî êk û du beramberî dadwerî. Û eve çê dibî jî? Û heger her du ka jî sînd xar zalamî gotî min ya dayê û jinê gotî nedaye. Bele. Ekîd êkî rast dibêjit êkî xelet dibêjitin. Bes me delîlek nîne. Delîl te Belgeyek me nîne. Wê gavê tu dê çi mewzûê çi mewzûê sîndê beramberî dadwerî. Bele. Ev e xir arîşe ne. Ma gelek şensîn bixwin û bêyî ku rastiyê bibêjin ma ne. Xatîn ew babetê nûke hewa xwe lê kiriye xudan babetekê gelekî giring e. Baş e em dê çawa keyn welê nehêt negehîte wî radeyî. Dê çawa hişyariyê bo xelkê çêkey ku divê te belgenamayê yasayî hebin bo jinekê çawa şî bi zalamekê diket bêyî ku girêbesta hevjînî hebe yan bo zalamekê çawa jinekê bi xwe tînî bêyî ku bete beramber yasayê tu dê çawa wê hişyariyê çêkî. Sualeka geleka cihê xwe de ye. Hişyarbûn û rewşenbîriya hevjîniyê, pêdiviyê di hevjîniyê halvîrê dest pê diketin. Enî wekî em dê bijîn ê nuqte û re'si setr ew zelamê hevjînî digel jinê bînîtin bê belgename ev e cihê pirsiyarê ye. Bo weneke pêdivîtin yanî û ya zarûrî ye jin evê zewacê qebîl neketin. Û zelam jî lazim e ebeden wê cur'etê nedete xwe evê new'a zewaca henê biketin. Yanî em dê bijîn ferqa wan zelamî ev zewace kir. Me ne wisa ye? Û muhawele kirin yanî zextekê dan te ser jinê. Mefrûda jin bi hîç şêwekî vê new'a zewaca henê qebîl neketin. Mafê tu xir dê berze bin. Yanî bi te haletekî bêjim. Feradan şîpê ku do kir û jinê qebîl kir, yanî netîcê hubbê ye, netîcê hejîkirinê ye, netîcê baweriyê ye. Zelam şaetî leqdar berze bû. Zalam mirî. Hevjîniya kirî û bêyî ku yasa bizanî. Û eyal jî kê heye. A belê. Em çi bê? Zanî dê çend muşkîla me mestir lê hêtin. Ev e dê rabîtin lazim e dawê li weretha biketin. Ev e dê rabîtin lazim e bîşnîka îthbat biketin ku ev eyalê henê eyalê wê ye û şnîka ev e eyalê wî zalamê henê ye. Dê me êx tet îşkalêka geleka geleka mezin de. Bo çi ez yanî destxweşiyê li rêkxirawa Lotus Flower dikem û kêr dikem. Min berî xwe dayê. Yanî karê wan a gelekî ciwan e. Her ji bîdayetê wextê te gel IDP ya yanî meselen Naziha bi şêwekê giştî û heta min a zanî ennehu teamulê digel mujtema mehellî jî dikin û û harîkarî hanê dikin. Te belgename nîne, sebebê nebûna belgenamê çi ye? Berzebûn e, rêkeka cuda ye hey. Esasen te nîne rêkeka diya cuda ye hey. Ji te hatiye wergirtin rêkeka diya cuda hey. Herêkê newekê yanî curekê xas yê skalayê hey. Û her çareserî dê bo hebî. Ne dê her çareserî bitin bes çi dê teqîdatî diyê heyn. Em gelek daxwazê dikin û geleka muhîm e jî welew nûke bi sana hîtira lê hatî piştî elektronîkirina çendîn curên yanî belgenama Enî bes paşê bo haletên dixwisa û xasatan heger meselen IDPs bin me enî enî asankirineka dî hebîtin. Em hez keyn rêkxirav pitirtir yanî harîkar bîtin. Em hez keyn rêkxiravî dijî xulve evî babetî bikene xudan. Em hez keyn ew kesê te henî evî meselen ku ev tiştê henî belgename li def nebin. Yanî diyar ken kanî nebûna wê çi eger çi ye. Esasen te nebûye an ji te hatiye wergirtin. Çunke ke tu berî xwe bideyê. Wextê te nebîtin belkî uquba wê yanî sizayê wê yê mehdûd e. Bes heke tu berî xwe bideyê heger êkî ji te wergirbîtin û tehdîd li te kirbîtin û nehidete te û bît eger hindî mafê te xir biçît ihtimal heye madî 451 di qana uqubata Iraqê de tetbîq bîtin ihtimal heta bîte cînaye ev e. Cînaye ferqe ji cunhê. Cînaye heta 5 sal, 6 sal, 10 sal mumkin e heta 15 sal hukm biçîtin. Ew rewşenbîriya hendê lazim em bo xelkê xirê diyar bikeyn. Aha dê çawa Em daimen bijîn, em daimen bijîn ew jin û mêr. Evê şîp ê ku dû dikin niyeta hindê hey, nî dewrekê ser vî babetê henê werbigirin. Hebûna belgename. Em gelek cara dibêjîn û kerem bike were eve xwedê eyalek da te, mafê wî ya ser te tu biçî çi bikey tu biçî enî tescîl bikey û tu beyan wîladekî bo çêkey belgenama enî ji dayikbûnê bo çêkey. Welew nuke li Herêma Kurdistanê tiştekî gelekî canê tête kirin vê fetara dimakê de û xasatan meselen heke tu berî xwe dayî madê 12, 13 heta madê 28 ji Qanûna Bitaqa Wetanî ya Mahed gelek bi şêwekê can nuke li xestexaneka ehlî zarowek bibîtin hema ew xestexane po po dê belgenama ji dayikbûnê de tê. Û gelek cara ew po jî ew ê belgenameyê virê diketin, virê dikete riyasa sihê û ew cihetê di peywendîdar de ew belgename heb şêwekê qanûnî yê dirist xuh deqîqa ji dayikbûna wî yê tê de heyî. Eve jî pêngaveka geleka geleka muhîm e bo çareseriya gelek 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 kêşeyê di hene. Çareserên he çareserkarên here serekî kî ne di vî babetî de? Wellahî berî xwe bidê. Ez dibêjim ca yanî ku da yanî emeliyet protection hîmayet û wîqayeta wê ewilîka dê ku ew ê tişî pê ku dikin. Wextê dibine ew wextê dibine deyk û bab lazim e ew dê wana berzene bin. Yanî çi dibêjinê zarokê wana yanî ew roja deyk bona wana destnîşan kirî bîtin. Û ya ji wê ew dir jî ya muhîmtir. Tu wextên mirinê de jî her kesekî emrê xwe dê biketin, xwe di qanûnê de destnîşan kirî heke di fetreka mueyen de tu neêy, tu şehadet wefat, beyana, belgenama mirinê bo çênekî eve tawan e. Eve xêzanê dest pê dike ji wan her du kes avê xêzanê pêk tînin. Wextê tu bûwe bab, wek tu bab mulzemî pê çendî. Çareseriya wê yanî mehakimê ehwal şexsî ye wazih e. Yasa yanî teqrîben îlzam kirî. Ene heker hat û zewac hebîtin, wefat hebîtin, ka çi new'êt meselen xêzanî hebîtin, mefrûd e îş'ara wan dewayê ra biketin ku ev halete henê çêbû da bête tescîlkirin, da tiştekê thabit bîtin li nik muessesat û dezgayê hikûmetê de. Bi reya min rewşenbîriya wê munezeme, rêkxirawên hikûmî û nehikûmî lazim e xwe li vî babetî bikene xwedan ev babet henê bête çareserkirin rastî dê rewşenbîrêka geleka ciwan çêbîtin karê te ye. Yê te bi xwe ye. Tu biêy evan babetê tenê bi arizî, bi azirînî. Evan babetê tenê bi lêkolîn lê bikey. Berê Xwedayê kanê êşa me li kî ve ye. Ka çawa rêkxirawa kêr ya Lutz Flower ev babete podcaste azirandin. Nebûna belgenama mirinê. Tu zanî çend muşkîla peyda diket mabeyna weretha, mabeyna ew kesê bine yanî mîratgerê te ewî dî. Belê. Nîne belgename nîne. Pavêca. Erê dê mana wisa pavêca. Ew nimûne hatine ber dest ew çilê hat. Ber te dê çi bîtin ev dê çin. Dê şahida aynên filan kes yê mirî. Û lazim e kî şahida bîn jî ew ê di nefsî emrê wî. Panê şahida êkî mirî berî meth emrê wî. 70 sal mana wisa berî 20 salika mirî. Tu neşê çi bo şahidekî bînî emrê wî 20 sal bîtin. Lazim e to êkî bo bînî emrê wî yanî nefsî emrî da bîtin. Eleqel yanî gel wî da jî bîtin. Were birêşne beramberî cenabê dadwerî. Cenabê dadwerî dê şinîka edîlê thubûtî jî talek bidin. Dê eqrana înîtin û heta huccetel wefat bidetê. Heger hat û te roja wefata wî eve tescîl kiriba ennehu yê mirî, dê xilas. Bes, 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 bes muherrerekî resmî û mesela xir dê muntehî bîtin. Baş e Doktor Îsmaîl, me serxalekê me behs kir bes piçek em gelek kîratî neçûne tê de. Awareyên ku li Şingalê hatîn piştî şerê DAIŞ pitiriya wan em zanîn nasname nînin, belgenameyê yasayî nînin. Tu arîşê di vane nêzîk dibînî astengiyê di wan? Wellahî min teamul digel vî babetî kirî digel cema enî rêkxirawa jî û heta me yê teyn ew kêşe jî belku li rêveberiya berhingarbûna tund û tujî ez wek şarezayê li wêrê de enî kar dikim jî. Ew rê bi rê çi dibin diktor? Erê dê enî Nebûna belgenama yê ekîd yanî gelekî tihên belganame nînin belku yanî bûyîne ek yanî yê wextê hatîn qurtal bûn destê şerî da berze bûyn. Yanî berze bûyn belke yanî belke yê tiştî hatîne wergirtin belke hindeka esasen çênekiribîtin hindek zewac çi çêkê yanî ji dervê mehkemeyê hatibine çêkirin wekî min yanî ageh jî heye yanî gelek harîkarî tête kir şila rêkxirawa ve bo vê çendê Û berî hingê jî teban parêzgeha Duhokê Pop xwe li vî babetê xwe kir bi xwedan eneho bi rêka Burha û bi rêka çend dezgayê dî ku ev sî asankarî bête kirin. Lê yanî nebûna belgenama rastî yanî rêka me ya çareseriya arîşê dirêjtir lê diketin. Lewra em daxwaz dikin û geleka muhîm e rêkxiraw digel dezgayet hikûmî ev barê henê yanî sanahîtir lê bêtin û asantir lê bêtin xasa tu bi wan kesî tenê ev ê te em bêjinî meselen nazih IDP. Çunku ne bi destê wan ye. An hindek cara ma tu arî şêna bînî çunkî nayet xwe diyar diket belgename nîne. Mumkin e, mumkin e, mumkin e. Baş e te got rêkxiraw şêt harîkariya wan biket, çawa dişêt? Dişêtin harîkariya wan biket ev bite bijî meselen şêwaz ye. Ewelen wek rênîşanderek bîtin. Dema wan ya madî bête kirin. Ezam tête kirin. Bes belkî muhtacî hêştan e. Êke meselen li Duhokê ye diçîte Şêxan, diçîte meselen Şingarê meselen dewairê wana meselen belkî yê cinsiyê ne li vîrê ne. Enî harîkariya wana bête kirin û gelek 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 a zarûrî ye. Enî çunku îhtimala hey mezaxtî bi xwe esasen yê darayiyê kêm bîtin. Em gelek a zarûrî ye enî parek bête texsîskirin bo ew kesê tenê. Enî madem xwe li vê babetî kiriye xudan Da şûlê wan a bi duristahî çareser bîtin, em hez kên pitetir dema madî bête kirin û bi asankarî jî bil ekîd yanî ji dezgayet hikûmî bi bête kirin da ew şûlê wan a bi duristahî bête kirin. Û zayden ew kesê şareza, xudan xîbre, yanî gel bên û biçin yanî rêka bi sanahî nîşa biden. Yanî şîna meten rêkeka dî rêkeka sanahîtir û li ilm jî yanî destxweşiyeke li muesesatê me dike hikûmî dike şûlê elektronîkirinê bi sanahîtir lê kirî. Bes em muhtacî hiştayî ne hetmen. Baş e eger taybet ser jin û kiça bi rastîn û tundîtîjiya beramber wan tête kirin û întroyê xwe de jî min we got û divê daxwaza mafê xwe bikin û belgenameyet yasayî nîne. Mafê wan a berze nabîtin berê xwe bidê yanî her kesekê tund û tijî lê bête kirin. Ebed mafê wan a berze nabîtin. Wextê ew têtin şexsa dê skalaya xwe timar ketin. Bes vêca kî dê wê pal det ew skalayê bike. Te berî nûke nimûnekî te got dizî ve hevjîniya pêkînay û tundûtîjiya beramber wê tête kirin. Bes newêrî biçite beramber yasayê çunkî wê karekê kirî yê şerme di serê civakî de. Dirist e ewa tu bijî belkî şerma civakî bîte egerê hindî ew neçîtin. Belkî hindek cara ji ber hindek yanî qiyemêt îçtîmaî belkî birayê wê an meselen kes û kar û niyasêt wê xwe lê nekene xudan. Lê ji bîr neke me yasayeka hey yasa berhingarbûna tund û tijî dijî xêzanê û afretê bi hemî şiyanêt xwe Parastina evê jî nêketin û berevanî jî diketin û çareseriya kêşa wî jî diketin û evê tundûtîjî ser re diketin. Yanî bi şêwekî gelekî gelekî qanûnî û bi gelekî adîlane û bi gelekî hekîmane teamulê gel diketin. Belku izbo nîne em çendîn yanî kêşa dibînîn. Ev dirist e dê kêşa wî bi zehmetir lê ditin heta em bizanin kanî kê yanî tundûtîjî digel kiriye. Heta em belgenamê wê peyda dikein, heta hucetê zewac peyda dikein. Bes em ma dê heqê wê berze bîtin, muteekid bi heqê wê berze nabît înşeallah. Ew ji çi dest pê biket? Tomarkirina yanî skalayê. Erê, û bê tirs. Û bê hêtin. Û çareseriya. Cûretê bide te xwe, heker berê xwe bidê da yanî kesek axiftina bi xeletî negihîtin. Belê, belê. Eke neşiya kêşa xwe li mala xwe çareser ketin. Wê gavê dergehê vekiriye bila bêtin wek yanî rêveberiya tund û tijiyê yanî harîkar e, em wek rawîşkar harîkar în, rêkxiraw harîkar in. Heger neşiya te dergehê diyê te heyn yanî kêşa te çareser bikin. Yan jî heger hat û kêşa te hate çareserkirin, tu wê kê çareserî de xedr û yanî zulm setem li te hate kirin, ne kerem ke were Di edaleta di derheqê te de bête yanî çespandin ew bi gavê dirist e. Ema wekî dî bi mucerred te tu bi şêyê kêşa xwe li mal çareser bikey no li mal çareser ke Yan jî çi çi kêşeyê te arîşeyê te bê belgeyên yasayî beramber yasayê nayêne çareserkirin. Eger tu ji xêzanê bi derkevî biçiye beramber yasayê dê bê te belgename hebe. Berê xwe dê dirist e. Nebûna belgenama nabîte eger hindê yanî yasa yan jî dezgayê hikûmî tund û tijî dê pişta xwe de te. No no no. Ne, da arîşa te bi diristayî bi rengekî guncayî bele be. Pirêkeka baştir û sanahîtir û yanî pitirtir yanî ku da edaletê re hebîtin. Dirist e, çi di vî babetî de maye tu giring dibînî em bêjîn û me negotiye. Wellahî berê xwe bide yanî ev babete henê ev ê nûke me em behs keyn yanî hebûna belgenameyê ez bêjim bîdarê jî min gotî mafê her kesekî ye. Mafê zarokî ye di xêzanê de xudan belgename bîtin. Yek roj tu texîr key belgenama wî îhtimalî bîte egerê hindê salekê ji xwendinayê biçîtin. Belê weye. Belgename bîte name nebîtin yê zewacê. Belkî êdî toşî çendîn muşkîlêt mezin hebîtin di hevjîniya xwe de. Mewzû ne bes nefeqe ye. Mewzû ne bes enî mehr e û mewzû ne bes mîrath e. Xwedî neke teker hat û zelamî înkara zewacê kir. Bobet aramiya te ye û tu jiyaneka ji hejî bijî. Aramiya ya te ye, ya xêzana te ye, ya civakî ye. Me her bîdayetê min gote te, min gote te ev babete henê ne tiştekî takekesî ye, belku tiştekî civakî ye, aramiya civakî ye. Yanî belku bi şêweke şên yanî mestir bijî me te aramiya herêmê xirê ye. Belê. Eger xêzan ya aram nebît, civak hemî yê aram nabît. Destê te dixweş. Belê. Belê bînere têja. Dubare dibêjim ev podkaste beşek e ji projeyê mezin ê bi navê Parastina Giştî ku tê de bi cih îna ji layê her du rêkxirawên kir ya Iraq li ya navdewletî li Iraqê her wisa Lutz Flower ku hemî jî bi piştevaniya darayî ya Yeketiya Ewropî. Spas bo mêvanê min û spas bo bîneriya hev. Mişkîla min aîlî bû û tehde li me hate kirin yanî ke me hindeka li heyata min de neçû ne zelamê min bû hindekî weke tehdeyê li me hate kirin gelekî ji eyalê min ji min hate wergirtin bi tehdayî û zorayî û salekê li nik min bû min xwe dand kirin ne yekî berê xwe da min ne digot tu ku ve çûyî tu ku ve neçûyî piştî hingî tehdîd li min dan li babê min dan. Ez mecbûr bûm eyalê xwe radestî wan kir. Heta nuha vû xîlalê salekê ji min eyalê xwe nedîtiye. Dê babê te çawa bû? Bi rastî ez bi xwe min li xwe kiribû xurfakê de min neviye ez kesî bibînim. Heta min neviye ez dayik û babê xwe bibînim. Ez û eyalê xwe piştî eyalê min ji hatiye wergirtin ez tinê me. Xwedê û babê min li pişta min bû. Hemdullah ji Xwedê babê min ji çû ber dilovaniya Xwedê. Yanî ez gelekî mewqifekî gelekî zehmet e. Ez geh bûme yanî bi reyê min ez geh bûme radekê min digot min bila kes min nebînit ez kesekî nebînim. Herçiyê min dît yan ez ê wî kujim yan ez ê xwe kujim. Bi rastî yanî gelek heyata min ev zehmet bû. Te got te gel eyalê te çi lê kir? Xwedê biz yanî li ber min zehmettirîn tişt zehmettirîn tişt ew e eyalê mirovî cegera mirovî li mirovî dûr bit. Zehmettirîn tişt ew e. Bes min xwe ser lingê xwe girt hata niho ser xatira wî eyalî ez xwe digirim. Tiştekî dî bi destê min nema. Heta ez çûma mehkemeyê vê Sêmêlê, Dihok tiştkî dî bi destê min nema. Min mehamî hebû. Her digotim dê îro dê sibey heta îro ke ji bêjtim dê îro dê sibey piştî min pisyar kir îro satî me vî senterî wekû qewetek li pişta min çêbû. Yanî ez piştrast bûm tiştê min bivêt ê bo min zivirit. Heyata min gelekî bi zehmet bû. Bes piştî ez pê hesiyam li vê derê weke qewetekê li pişta însanê mezlûm bin. Ez hatîm heyva 12 bû. Navbera taliya heyva 11 serê heyva 12 bû. Ez bi zebit nizanim kî tarîx xwe bû. Ez hatîm rastî ez li mewqifekî gelekî zehmet de bûm. Heta ez gehbû wê radey ya min digot ez ê xwe kujim yan ez ê yekî bikujim.